Êdî hinek dibê çima êdî tu çêka te çima çênekirî? Ava tu ne Misliman î û tu ji Îslamê aciz î. Ava tu ne Misliman î deka te tu jî çêka. Baqê heme kî bû kafirî dikarê sineta çêkin. Naxwe yekî niha Misliman bila bibe kafir ev 20 salê wî bûwe kafir. Yekî Misliman ev 20 sal in sih sal e bûwe kafir. Îslam red kiriye, înkar kiriye, ji Îslamê derketiye gotiye ez jî kafir. Ê de heyda 20 salê te ne tu bûwe kafir te çima tu çênakî? Ê Ê de çêke wekî ku kafirtî sineta otomatîk bi xwe re çêdike kî bû kafir û otomatîk sinet jê der bikevine ya 20 salê te ne sih salê te ya tu çiwe nav kafira tî di nav kafira de yî ê çima hê te sinetek çênekiriye? Ya mesele naxwe ne ji misilmantî û kafirtiyê ya. Kî bixebitê wê çêbike, kî nexebitê çênake. Mesela kafir çêdikin me hemû kafir hemû sineta karin çêkin. No. Nexêr. Kî bixebitê wê zanibê. Tu herê sanayiyê tamîrxane ereba bişixulê tê elmê tamîra ereba. Tu herê ba telefonî ê telefona bişixulê tê elmê tamîra telefona. Tu ne elmê ya qilîmayê. Tu herê ber destê qilîmayê tê elmê tamîra qilîmayê. Tu ne elmê yê tiştekî din. Yaw kî li ku dê bixebitê wê elmê wî tiştî. Vêga gelek ayetê Quranê hene. Divê kafira yanî ku îmanê bi Muhemed û bi Quranê newênê divê vana ji xwe re nekine serok û mezin. Hejêkirina samîmiyetê û sirdaşiyê bi wan re nekin. Lê ne ku mane yanî îdî her neyartiyê bi wan re bikin, zulmê li wan bikin, wan bikujin mane wê ne ew e yanî. Samîmiyetê ne, nebê wela Ez hej kafira dikim. Ayet dibêje çi dibe la tetexîzul yehuda wen nasara ewliya. Gelê ehlê îmanê fillaha û yehûdiya ji xwe re nekine serok û mezin. Ê tamam. Normal e ane fillah wê misilmana ji xwe re kine serok û mezin. Ya ku em vê ayetê dibêjin aciz bin. Bi zora wa diçê. Ya dînê me dibêje dibê fillaha û yehûdiya neke serokê xwe. Ê ey yehûdîno. Wekî got zora we çi êdena ka hûn jî mislimanekî bên bikine serokê dewleta xwe. Hûn ê qebûl kin na. Yaw kes qebûl nake yaw. Kî neyarê xwe dike serokê xwe? Dewletek dibê ev orguta hinê neyarê min a, teror a, ez pê re herbê dikim. Me bi dû re herbê dikin. Diçe vê orgutê zilamê wê tênê dike ser îş û karê dewletê de. Dike mezinê eskeriyê, dike mezinê îstixbaratê. Ê dike sağlık bakanî, milli eğitim bakanî yanî tiştekî dinê yanî wezîfeke dewletê dike şûna wî de. Na. Ey orgut, tu bi vê dewleta here tu herbê dikî. Tu şer dikî, tu bê ev dewlet neyarê min a. Ey orgut ka here zilamekî vê dewletê, zilamê wê bêne bika serokê xwe. Tê wilo kê? Na. Yaw her kes wilo ye yaw. Kes neyarê xwe nake mezinê xwe. Ey filehno. Ka werin yekî ku heqîqî îslamê bimeşêne yanî misliman bê ne ku bi devê xwe bê ez misliman im. Ey dewleta fileh, ey dewleta yehûdî. Yekî Misliman ku bi rastî Misliman bê vê Quranê bike hekem bêne bike serokê dewleta xwe tê kê? Tu nakê. Tu nakê mezinê xwe no. Ê Misliman jî divê ku kafira nekine serokê xwe. Nekine mezinê xwe. Nekine yonetîcî û rêveber ji xwe re. Yaw dibê neke rêveberê xwe. Ne got dibê yanî neçe hevaltiyê pê re neke, tîcaretê pê re neka, dostaniya wilo îş û karê ewkê pê re neka. Ne wê negotiya. Dibê samîmiyeta hejêkirina ji dil û can got bê îdî ez ê sirrê xwe jê re bêjim hat bê wê neka. Naxwe Here pirsa wî bika, here qenciyê lê bika. Yanî cîrantiya te pê re bila xweş bê. Erê. Em ê vê ayetê jî bêjin, Sûretê Hucurat bi rastî xilas nebûye. Ê pe rûpelek maye. Ya eyyuhellezîne amenû, gelî ehlê îmanê, îctenîbû kesîran minezzannî, xwe ji gelek zanna biparêzin. Yanî zana nekin, zan. Zan wilo tişta bidê ber dilê xwe. Ez dibê qey filan kes halo kir, filan kes halo gotiya. Kê filan tişt kir? Ez dikim ez tu filan kes de zana min diçê ser wî. Ya û zana neke. Inne ba'za zannî ismun. Muheqeq hinek zan guneh in. Dibe ku misliman zannê neke. Heta tu bi yeqînî tiştekî nizanibê nebêje. Neke stû wî de. Wela tecessesû û casûsiyê nekin. Casûsî ku hal û mihop dizî lev taqîbatê bike ka çi dike, çi dibêje casûsiyê miho neke. Û wela yexteb ba'zukum ba'zan û bila kes xeybeta kesî neke. Yanî li şûn wî be bila neştexilî. Îney li virane li vê civatê em ê behsa wî kin. Ya guhane li vir bane tê behsa wî kiribane nexêr te behsa wî nedikir. Êna xwe niha ne li vir e jî behsa wî neke. Eyuhibbu ehadukum en yakule lehme axî meyten. Qey yek ji we dixwaze ku goştê birayê xwe bi mirîtî bixwe. Yanî birayê te miriye li wê dirê û tê goştê wî bixwe. Nexêr tu naxwî. Êna xwe seba birayê xwe jî xeybeta wî jî neke. Got tu xeybeta wî bike weke ku te goştê wî bi mirîtî xwarbê. Fekerihtumuhu hûn jê aciz in newlo. Tu dilê te naçe goştê wî got tu bixwî. Êna xwe seba wî jî neke. Tu seba wî bike weke got te goştê wî xwariye. Wettaqullah û teqwaya Allah bikin. Innallah tewwabur rehîm. Muheqeq Xwe Teala tewbe zaf qebûl dike û zaf ehlê rehmê ya.